مەهاباد براهیم ژێدایک بووە باژارێ هەولێرێ تا خاتەیراوە بێرەستان خەلکێ دەڤەرە بادینانە. ji zaroktiya xwe ve bêwar bû ji ber ku bavê wê pêşmerge bû. Sala 1975 penaberî welatê Îranê dibe. Sala 1976 berê xwe dide Amerîka û ji hingî ve li wir dijî. Hunermend Mehabat İbrahim sala 1981 li Amerîka dest bi strangotinê kir. 6 kasêtên xwe hene û herwiha çendîn klîp jî hene. Vê carê bernama Gulistan mêhvandariya hunermend Mehabat İbrahim dike. Mehabat êk şwan siranbêjê dijine ku dengekî gelek bihêz heye mînavê kê min dinyayê de ne bes nav Kurda de. Ew dengê heye dengekî ku taybetî bo stranê law û heyrana çêkiriye. Siranbêja bihêze belê mixabin dû li welat bûye, piştgirî nebûye û kes nebûye ke rêkî bo vekit ku xwe pêş bêxet. Heger Mehabat xelkê miletekî dîba weku Îtalî ba, Frensî ba, Amerîkî ba niha gelek navbang bû. Şayana hindê ku rasî mosîqeka bihêz quwet bo bête çêkirinê. Ev klipa hûn dibînin ev salê heştîya çêkir bû. Ku hingê Mehabatê klip çêtkirin û stranet gotin ku dengê wê bihêz bû. Ewanê kesa min nawiyan dênim li zû ewana pêşincî golanî bêjanî afretî Kurd bûne. Weku Miryem Xan û Nesrîn Şêrwan û Dayîkî Cemal û herwiha Gulbihar û Gulistan perwerîş her çende ew li zîlî êstaş dixwarim biڵێm mawetەwە ta êsta berdewam goranî dەڵێt û zۆr ئافرەتێکی کارامە و لێهاتووە. ئەوەی ڕاستی بێت ئەگەر بێمە سەر مەسەلەی خانمە گۆرانیبێژی لێهاتوو خاتوو مەهاباد خان ئەتوانم بڵێم یەکێکە لەو گۆرانی بێژانەی کەوا زۆر حەز و ئارەزووی ئەوەیە کە داهێنان لە کارەکانی بکات بە دوای کاری نوێ دەگەڕێت نوێ خوازە لە کارەکانی